Dipirsın bi ev vedebûna çavê tişkîva hatiye. Çend şevan tariya çavê te ji xwe re kirine rawestgeh. Dipirsın bê çend ewro xwe dikine qurban ta ku di geroka çavên te de konê xwe vegirin. Ezîmanekî gewr e. Dipirsın bê çend mêr hatine kuştin bi tîrê awirên çavên te. Dagerkerin û sitimkarekî dirrikin. Dipirsın mirada çend qulînga ye ta ku di asoyê çavên te de koç bikin bi hatina seqema zivistanê û xweziya çend pikrewana ye ta ku termên wa di goristana çavên te de bêveşartin. Dipirsın û dipirsın ji çavên te dipirsın xweda wenda min. Ji çavên te dipirsın xweda